Saîl Xêr yan ku posteçiyê xêrê her rojekê dergehê maleka Mûsila kevn diqutîtin û bi mercekî ev male xudan êtîm bîtin. Postekê xêrê dest daye û bi navê êtîmekî. Ev care posteçiyê xêrê qesta malekê diketin du êtîm hene û dapîra wan ya saxe û serederiya wan diketin. Ev dapîre behsê Remezan û berheviyên cejnên borî diketin ku beriya hatina DAIŞ û wêrankirina devera wan û dibêjît herdem girnijîn li ser lêvên zaroyan bû, belê niha berûva jî lê hatiye û jiyana me gelek nexweş bûye. Berî niha em hemû wekî xwişk û bira bûn. Hemû kes alîkariya hev û din dikir. Hinek bo fitarê amadekarî dikirin. Belê an niha kes ji kesî agahdar nîne, ne wekî berê ye. Posteçî piştî iznê ji dapîra Abdulayî werdigirît, digel xwe siyar diketin û bi paysikla xwe berev bazarî dibetin. Yekem car bo ser tiraşxanê û qusandina pirçê Abdulayî û dîv de Kirîna cil û berga li dîvheza zarokî. Her wesa posteçî pisyarê ji Abdulay diketin û dibêjtê, Arezûya te çi ye ez bo te cêbecê kem. Ev zaroye bersiv detin û dibêjît, Xwezî biba me listîkvanekê başê tepapêy. Beref yarîgeha Mosil dibetin û dibêjtê, Eger ev yarîgehe hosa lê nehatba, bêguman niha min û te yariya tepapêy lê kirbaye. Me gelek merem hene ji vê cilûbergî û paskîlê û merema êkê ew e ku em careka dî posteçî vegerînîn li Mûsilê. Ji ber ku wekû hîn dizanin beriya niha hebû, belê noke nemaye û merema duê ew e ku girnijînekê bêxîne ser devê zarokên kêm deramet û hejar. Dê hête zanîn ku Saîl Xêr yan ku posteçiyê xêrê bi harîkariya radyoya Wen FM dihête encamdan di rojanên Remezanê de. Belê jimara êtîmên evê deverê gelek zor in û taybet qurbaniyên şerê DAIŞ. Lewma çendîn Saîl Xêr karken pêdawîstiyên zaroyên êtîm dabîn naken. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.